Jinka, Xwedê Teala rehmê bi we bibit û rehmê bi me hemiya bibit. Em hemî dê mirin û dê çin beramberî Xwedê Teala. Heger heta nûke te tewbe nekiribit, ji wê çenda tu xwe bê sitar bikî, guhê xwe bide vê hedîsê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjit, Şerrû nîsaîkum, bêjit xirabtirînê jinkê we kî ne? El-muteberricat, Ev jinkê xwe dikine muteberrice, yanî ciwaniya xwe diyar dikin bo xelkê dibiyanî. Lê derkeve sîkê pirçayê diyar e. Dê çi di medresê talib dê wê bînin, ne ku kiçik in, kurik in, dewamê dê wê bînin. Pirça wê, destê wê, pê wê. Dê wesa diyar kir ciwaniya xwe bizane tu xirabtirînê jinkan î. Û nûkeyê derketîn ji bilî tazehiya Xwedê Teala daye wan, dê çi kin? Dê dêmê xwe guherin. Dê mezin kin, dê biçîk kin.